Kêmtir ji heyvekê ji bo encama du hilbijartinan li Îranê maye. Hilbijartina parliman anku meclis û hilbijartina civata şarezayan anku şorayê xwebrigan. Layê hindek kesan ew du hilbijartin dîrokî û çarenivîssaz in û hindek jî bêhêvî ne û dibêjin ev du hilbijartin çi ji rewşê naguhere. Biryar e her du hilbijartin di roja 26 ê Sibatê bêne encamdan. Hikûmeta Rûhanî hêvîdar e kandîd anku berbijarên miyanere û islahteleb bikarin û bişên piraniya kursiyên parlimanê bi dest bînin. Parlimana Îranê ji 290 kursiyan pêk hatiye. Ji bo hilbijartina vê carê ya parlimanê zêdetir ji 12,000 kesan navê wan hatibû tomarkirin. Lê belê ji aliyê Civata Parastina Destûrê nêzîkî 60% berbijêran ji kêberkeyên hilbijartinê hatin dûrêxistin. Di nav 3000 kandîdên reformxwaz anku islahteleb Civata Parastina Destûrê tenê rê bi 30 kandîda da yanî 1% da ku bikarin tevlî hevrêkiyên hilbijartinan bibin. Rênedan bi tevlîbûna kandîdên reformxwaz nerazîbûna Hesen Ruhanî Serokkomarê Îranê li pey xwe înand. Ruhanî daxwaz ji Civata Parastina Destûrê kir pêdavdaçûn li ser biryara dûrêxistina berbijêrên reformxwaz bikin. Lê Elî Xamneyî rêberê Îranê di lêdwanekê de piştewaniya helwêsta Civata Parastina Destûrê kiriye û gotiye nabî rê bi wan kesan bête dayîn da ku bişne parlimanê ji ber ku digel sîstema siyasiya Îranê pirsgirêk hene. Civata Parastina Destûr ya Îranê ji 12 kesan pêk hatiye. Nîviya endamên wê ji aliyê rêberê Îranê têne diyarîkirin û nîviya din jî ji aliyê parlimanê bi razîbûna rêber têne destnîşankirin. Islahteleb û opozisyona Îranê wê civatê bi mezinterîn astengî li hember her guhertinan li Îranê didene nasandin. Wê civatê du desthilatê girîng hene. Yekem, di demên her hilbijartinekî ev civate mohletê bi kandîdan dide da ku tevlî hilbijartinan bibin. Duhem, her wextekê Parlimana Îranê yasa anku qanûnekê bipejirîne, gere ev civat vê yasayê bipejirîne, yanî ev civat dikare û dişêtin biryarên parlimanê nepejirîne. Hevdem digel hilbijartina parliman di 26 Sibatê, hilbijartina civata şarezayên Îranê jî bi rê ve diçe. Erkê wê civatê hilbijartina rêberê Îranê ye û ji 86 endaman pêk hatiye. Ji bo hilbijartina vê carê ya civata şarezayan zêdetir ji 800 kesan navnivîsî kirine, lê civata parastina destûrê di nav van 800 kesan tenê rê bi 166 kandîdan daye da ku tevlî hevrêkiyan bibin. Çendîn kesayetiyê naskirî hatine dûrêxistin ku di nav van de Hesen Xumeynî, neviyê rêberê berê yê Îranê û Mecîd Ensarî cêgirê Serokkomar bo karbarên parlimanê tête dîtin. Ji bilî wan hemû berbijêrên jin hatine dûrêxistin. Asta dûrêxistina kandîdan anku berbijêran nehevê gavê werenge ku ji koma 31 parêzgehên Îranê li şeş parêzgehan berbijêrên qebûlbûyê hatine destnîşankirin. Yek ji wan şeş parêzgehan parêzgeha Ormiyê li Rojhilata Kurdistanê ye ku vê parêzgehê sê kursî di civata şarezayan heye li hemberî wê tenê rê bi sê kandîdan daye da ku tevlî hilbijartinan bibin. Yanî beriya hilbijartinan navê wan hatiye pejirandin. Heta niha piraniya aliyên opozisyona Îran û hizbên Rojhilata Kurdistanê her du hilbijartin baykot kirine û dibêjin ew hilbijartinane azad nînin û çi guhertinan di Îranê de çê nakin.